Em nakin ji ber hecekirina me bo Pêxemberî aleyhî selatû wesselam. Eger bî roja qeyametê ey bisurman ew ê tu mewlîda dikî û em gehiştin Xwedê yan em gehiştin Pêxemberî aleyhî selatû wesselam ez dibêjim ya Allah min mewlîd nekir xweştiviyê te nekirbî te got dîn kamil e min ji ber te nekir. Pêxemberî aleyhî selatû wesselam got bî tiştel dînî zêde nekin min nekir. Ey Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam min heşte dikir ji ber te min mewlîd nekir çenkî te jî nedikir ez dîv rêka te hatim. Û paşî tu bêje ya Resûlullah min heşte kir lew min ew kir ewa te jî nekirî. Delîlê kê qewî ye? Kê dê şêt serê xwe li ber pêxemberî rakit aleyhî selatû wesselam eger mewlîd çend xêr bit ez dê bêjim ya Resûlullah te nekirbî min nekir min wekî te kir. Paşî tu bêje ya Resûlullah xêr bî min gelek heşte dikir. Min gelek qedrê te digirt. Ji ber bîrînana navê te min dikir sallallahu aleyhî wesellem. Ka dê kî qewîtir bit? Rabbul Alemin me li ser sunnetê bimrînit, me li ser sunnetê rakit. Heşra me li gel pêxemberî bikit aleyhi salatu vesselam. Me li bin şefaeta wî bêxit. Allahumma salli ve sellim ala nebiyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.